Mamoste Gulbihar im, beşê fîzîk refa 80 ye. Îro waneya me ser teşeyên enerjiyê ye. Li vir destpêkê de vê em nas bikin bê destpêkê de enerjî çi ye? Bê enerjî çi ye? Em pînasayê berê pînase bikin, em ê çi bikin? Em ê kemînakekê bêjin. Wek ana maseyek li vir hebe, ez rabim, ez vê maseyê ji vir cihekî bibim cihekî din. Min çi kir? Min karik anî, çêkir. Ew karê me çêkir, em jê dibêjin enerjî. Pînasa enerjiyê çi ye? Karanînek, karînek bi rabûna karekî. Ev li vir enerjî em karin vê tiştî bêjin. Di vir din enerjî em divê em zanibe bê enerjî sembolayê çi ye, mena pîvanayê çi ye. Li vir enerjî sembola enerjiyê E ye. Mena pîvanayê Joule e. Em karin em deynin joule jî û em karin bes em tîpa ewil deynin, em deynin G. Ev enerjî ye. Me got enerjî çi ye? Karê karanîna bi rabûna karekî. Yanî em tişte gewdeyekî cihekî dibim cihekî din. Mînakek din an ez karim bêjim ez maseyekê û di dua û siya ez bibim cihekî din. Ema em ji zarokekê biçûk re bêjin em bêkanî maseyê bibin. Belkî ew zarok karibe maseyekê tenê bibe alîkî din. Çima? Ji ber ku enerjiya me ji a wî zarokî pirtir e. Hat fêmkirin. Li vir enerjî li vir ev e. Teşeyên enerjiyê. Teşeyên enerjiyê heft teşeyê wê hene. Em bêjin kîmyayî, têhnî, rokî, nuklerî, elektrîkî, şewqî, mîkanîkî. Ev teşeyên enerjiyê me got heft teşe jêr hene, ev her heft teşeyê me ne. Li vir Xala me din enerjiya mîkanîkî. Ana li vir enerjiya mîkanîkî em ê şîrove bikin, em bê zagona wê çi ye û bê her yek bê çawa ye. Enerjiya mîkanîkî em karin wek pînasê jêr bêjin, em bê komkirina di enerjiyayê, enerjiya botanisiyalê jî û enerjiya kintîkê jî yanî ya a tevgerî jî. Zagonayê em bêjin e yeksan I P komkirin I K. Ev a potansiyalê. Ev a tevger. Me got, me pînasa enerjiyê de me got çi? Me got me sembola wê E ye û mena pîvanayê C ye. Li vir sembolê wê di zagonê de me danî. Bes li vir mena pîvanayê ev cûl e, ev cûl e, ev cûl e. Em karin bêjin enerjiya mîkanîkî mena pîvana wê cûl. Hat fêmkirin. Li vir me got zagon a botanisiyalê û a elektrîkê çi didime? Enerjiya mîkanîkî didime. Ana li vir em ê enerjiya botanisiyalê şîrove bikin halê wê û enerjiya kentîkê halê wê şîrove bikin. Enerjiya botanisiyalê em sembola jê dibêjin EP. Li vir Enerjiya botanisiyalê çi ye? Wek ana bêjin teşîrovekirin jê re. Em bê enerjiya botanisiyalê wextê gewde di hundirê xwe de enerjîkê debo dike. Ew em jê dibêjin enerjiya botanisiyalê. Me got sembola wê EP ye û me berê got me got mena pîvana enerjiyê çi bû? Me got joule. Li vir zagona enerjiya botanisiyalê. Li vir zagona wê EP yeksan W hevdanî H. Di vê zagonê de em karin bêjin çi enerjiya botanisiyalê di navbera rêjeyekî rast de ye. Çi re? Bi giraniyê re û çi bilindahiyê re. Li vir me got giranî kîlogram e. Û bilindahî mitir. Ev zagona enerjiya botansiyalê EP yeksanî M W fi H. Li vir em karin bêjin berê wek destpêkê em zanîbûn di refa hefta de dibirin. Me digot giranî çi ye? Giranî seng, hevdanî, kişana erdê ye. Em karin em bêjin yeksan çi? M G hevdan atş. Dawî amê botanisiyalê dibi çi? Dibi M hevdanî G hevdanî atş. Ev zagona me a dawî a botanisiyalê. Enerjiya botansiyalî ev bû. Me got enerjiya botansiyalî çi ye? Ew enerjiya ku gewde di hundirê xwe de debo dike. Mena pîvanayê cûle sembolayê EP ye. Zagonayê çi bû? EP yeksan M hevdanî G hevdanî H. Mena pîvana wê cûl. Li vir mînak li ser enerjiya botansiyalî va me li vir danî. Gewdeyeke senga wê sê kîlogram. Ji bilindahiyekê pênc mitir cihekî ku lezîna wê kişana erdê deh e. Dibê çi bipîv? Dibê enerjiyayê botansiyalê bipîve. Em ê çi bikin? Heta em vê mînakê çareser bikin, em ê zanibin. Li vir çi ji me dixwazin? Enerjiya botanisiyalê ji me dixwazin. Em ê herin çi? Herin zagona a botanisiyalê. Zagona botanisiyalê, enerjiya botanisiyalê çi bû? EP yeksan M hevdanî G hevdanî H. Li vir di mînakê de seng danime. G kişana erdê danime. H bilindahî danime. Em ê çi bikin? Em ê bên va hejmara di zagonê de deynin. EP yeksan. M me got çiqas e? Sisê ye. Hevdan. G deh e. Bilindahî pênc. Yeksan. Sisê hevdanî pênc, 15. 15 hevdanî deh, 150. 150 çi? 150 cûl. Çima? Li'ennu me got me nabî vana enerjiyê giştî cûl e. Li vir hat fêmkirin. Têbinî li ser enerjiya botansiyalî. Têbinî çi? Dibê çi? Ev pînos heye. Dibê her ku ev gewde, ev pînos ji bilindahiya wê ji erdê zêde be, her botansiyala wê, enerjiya yê botansiyalê zêdetir. Ana wilo enerjiya yê botansiyalê baş. Ez bilind bikim ê pirtir bibe, ê zêdetir bibe. Bilind bikim hîna zêdetir bibe. Ev têbiniya me ev e, dibê her ku bilindahiya gewde ji erdê zêde be, her enerjiya yê botansiyalê jî pirtir be. Ev me şîrove kir, enerjiya botansiyalê me nas kir. Li vir enerjiya kintîkê. Ne wextê me enerjiya mîkanîkî me got, me got komkirina botansiyalê û kantîkê. A kantîkê me me va me şîrove bikin, a botansiyalê ana me şîrove kir. A kintîkê em karin bên çi? Enerjiya kintîkê yanî enerjiya tevger. Me got enerjiya botansiyalê ev e, enerjiya kentîkê. Me got çi? Wek me zagona enerjiya botansiyalê nas kir û me got navbera rêceyekê rast bi giraniyê û bilindahiyê re ye û mena pîvana wê çi ye, em ê bên nefsê il a kentîkê jî şîrove bikin. Enerjiya kentîkê zagona wê a me got sembola wê î kef. Mena pîvanayê cûl e. Lê û destpêkê me got enerjî mena pîvana wê cûl e, ê ev jî a kintîkê bi a botansiyalê bi a giştî bi ew a mîkanîkî bi ew giş mena pîvanayê cûl e. Li vir zagona enerjiya kintîkê. E kaf yeksan nîv M hevdan V dan. Li vir em karin bên çi? Enerjiya kintîkê di navbera rêjeyekî rast bi çi re ye? Bi sengê re yî û bi lezê re yî. Yanî em karin bêjin M seng e û V lez e. Mena pîvana wê ew jî cûl. Me got seng, mena pîvana sengê kîlogram. A lezê mitir belavî sêkand. Li vir enerjiya kintîkê ew enerjiya xwe tê gewde tevgerê dike, zagona wê I kaf yeksan nîv M V dam. Li vir em wek me mînak li ser enerjiya botanîsyalê bir, em ê ana mînakê jî li ser enerjiya kintîkê bibin. Dibê çi mînaka me li vir? Dibê biskilêtek senga wê 32 kîlogram. Leza wê xweceh e. Di du mitir belavî sêkandi. Tevger dike. Dibê çi bipîve? Dibê îka bipîve. Medam îkaf ku bipîve mubaşereten em ê herin zagona wê. Zagona wê çi bû? Îkaf yeksanî nîv m v dam. Em ê li vir deynin îkaf nîv m v dam. Ev hejmarê di mînakê danime em ê dîsa di zagona xwe de deynin. Nîv hevdan m 32 danime. Hevdan, vê çi dabû me di do. Bes em di do tenê danaynin, em ê di do dam deynin. Lê ino di zagonê de vê dam danime, ne vê tenê danime. Em ê bêjin. 32 hevdanî belavî di do 16. Hevdan. Di do hevdanê di do yanî di do dam çar. 16 hevdanî çar 64. 64 çi? 64 cûl. Ji ber ku em enerjiyê dihesibîn. Me got waneya me teşeyên enerjiyê bû te dî me got ewil şî pînasa enerjiyê em nas kin dûra teşeyên enerjiyê xala li dua xala siya cêderên enerjiyê. Cêderên enerjiyê çi ye? Di cêder hene. Divê enerjiya domdar heye û enerjiya nedomdar heye. Enerjiya domdar, enerjiya domdar çi ye? Divê ew enerjiya ku her her xwe nû dike. Ene wek çi? Divê mînak, divê rok, av, ba. Ma ana ro xitê derdikeve, wê rojê gişî ro derdikeve ro roa din ew rok dîsa xwe nû dike. Av dîsa wilo, ba dîsa wilo. Ev enerjiya domdar. Enerjiya a domdar dibê hinek wek bêje esasiyatê wê hene. Çima? Dibê a destpêkê enerjiya domdar ne biha ye. Rok, av, ba ne biha ye. Teklîfa wê kêm e yanî. A didwa dibê çi tehdê ew bandorê li tenduristiya ziyana nake yanî a insana nake. A siya bikaranîna wê hesan e yanî. Ev enerjiya domdar ev. Enerjiya nedomdar çi ye? Enerjiya nedomdar çi ye? Ew enerjiya ku ku xwe nû nake. Wek ana komir. Em ez êzingekî bînin em bişewitînin. Ew şewitî ew komir. Bû komir ne? Ma ew komir dikaribe gerînê êzingayê? Dîsa ma ew komir nû dibe? Na. Ew komir hew dibê ne domdarî yanî nemak dikare ti sûdê jê bibînî. Petrola xam ew jî nefse şî enerjiya nedomdar. Me got çi? Me got cêderên ê enerjiyê çi bû? Enerjiya domdar bû a nedomdar bû. A domdar xwe nû dike, a nedomdar xwe nû nake. Dest wek bêje dawiya waneya me em ê ana xalê destpêkê em ê vegerînin. Me got teşeyên enerjiyê, me got pênasa enerjiyê çi bû? Ew karîna ku bi karekî kar tê, rabûna karekî. Li vir me got teşeyên enerjiyê hebûn, me got heft teşe jê hebûn. Me enerjiya mîkanîkî şîrove kir, me got a komkirina botansiyalê ye û a kintîkê ye. Em çûn enerjiya botansiyalê li halê me şîrove kir, me got sembola wê çi ye, mena pîvana wê çi ye. Zagona wê me şîrove kir, me mînakek li ser da. Em hatin enerjiya kintîkê jî me sembola wê danî, me bi mena pîvana wê danî, zagona wê dîsa danî, me mînak li ser enerjiya kintîkê şîrove kir. Em çûn xala me siya a dawî cêderên enerjiyê bû. Me got ana me got berî niha me got di cêder hene enerjiya domdar hebû û a nedomdar hebû. Hat fêmkirin. Ev waneya me bi dawî dibe. Saet xweş.